Temaşevanên hêja niha dîsa jî em bi Seyda Mela Ebdulkerîm Xan re sohbetê dikin. Îcar jî wê sohbeta me li ser nivişta be. Birêz Seyda nivişt çi ye û çi tesîra xwe heye? Niha nivişt esas ewil di dîn de tune bûye. Paşê ku Hezretî Pêxember aleyhisselatu weselam hinekî dua xwendiye. Ew duayê ku Resûlullah xwendiye, ew dua hinkî sehabiya aniye hatiye ew kirinê nivişt. Kirine nivişt yanî nivişt. Yanî duayê bi dev pêxember xwendî wan kirine nivîs. Wan kirine nivîs û carê bi nivişt aniye hatiye bi hinekî însanê xwe ve kiriye. Kî çûye cem Resûlullah, Resûlullah ser de xwendiye esas. Xwendin bi xwe şifa ye. Îca ew duayê ku merwiyê ji Resûlullah, merwî wî duayê demek binivîsîne, eva fitwa jê re heye. Yanî Resûlullah bi xwe nenivîsiye û sehabiyan nivîsiye. Em jî li ser fitwa sehabiya divê eva tişt nabe. Ê ku mana wan bizanbe, tiştê merû mana wî bizanbe, merû wî tiştê binivîsîne, belkî fitwa jê re hebe. Degil ew mîna derman fayde dide, ew nivişt dua ye. Yanî rica ji Xwedê ye. Meriv ricakî ji Xwedê dike. Ê Xwedê qebûl dike nakê, ê Xwedê dizane. A yalnız îca hinekî dikin mîna çi? Mînanî derman. Nahêlin pêşiya Dermanbûnê pêşiya tibê digiran, divê lê niviştê filan kesê rind e, em herin bila ji me re li kitêbê mêzeke, nizan li çi mêzeke. Hevana jî sîhr in. Ev tiştê ku meriv mana wî nizanbe, ew sîhr û kufr e, ew dînî îslamê de men'a ye, ew tune ye. Gere meriv wan tişta mihafiza xwe jê bike. Yek jî karwanekî hatiye cem Resûlullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hatiye îman wan bîne were. Resûlullah ne heb îmana wan qebûl kiriye ya yekî qebûl nekiriye. Gotiye ya Resûlullah tu çima qebûl nakî îmanê ji viya ewa jî hatiye îman bîne were. Gotiye tişkî wayê di milî wî de. Pazbendekî tedî pazbend girê didan. Pazbend nivişt çê dikirin wan mezin. Dikirin milê xwe. Belê nivişteka mezin. Divê pazbend di milê wan de ye, di milê wî de ye. Ew pazbend de heta tê de wê îman jê nayê qebûlkirin. Mêrik wî diqetîne dawê divê ya Resûlullah îca divê îca îman tê tê qebûlkirin. Tezê îmanê jê qebûl dike. Îca ew hinekî hinek bi tey divê em nivişt dikin gule li we nakevin, nizanim çi li we Nivişt dikin jin û mêr ji hev reş dikin, mêrik ji mal nayê, ji derve nayê mal tînin malê, ota û jinê din çê dikin. Eva sîhr in, eva dîn îslamê de tune, vana men'e in, vana ne'zenillah pir tehlûke ne. Heta Hezretî Pêxember aleyhisselatu vesselam divê çûn rastê hinekî decalûnê qeble decal hatin. Ew însanana ji wan re digotin erraf, kahin. Ewan ji xeybê qisê dikir. Tevî dibêjin di emrê te de nizam tu 82 sal û du meh û du rû dijî. Du qeder li serê têne nizanim çi evan tiştana ewan ne'zenellah Men eta arrafen we seddeqe bîma qale lem yuqbel minhu selatuhu erbeîne yewmen. Kî here cem errafa tesdîq bike bi gotinê wan, bibêje belê were ye, li mêja wî 40 roj qebûl nabe. Yanî fe'le medar a. Ê yanî ewanê. Ê ku fi'l davêje van tişta. Ê fe'la davêjin. Ê van tişta dikin, van niviştê aha sîhrê û yildizname wan dinêrin. Belê. Ew ê ku van tiştê aha dikin, li mêja wî 40 royê mêrû here tesdîqa wan bike qebûl nabe. Hedîsekî din ê ax meşhûr heye, divê eger kî tesdîqa wana bike, dibe kafir bi Qur'ana ku nazil bûye ser Hezretî Pêxember aleyhisselatu vesselam. Çimkî Yanî Qur'anê înkar dike wextê bi wî bawer be. Yanî gava bi wî bawer be, ew sirrê ku Qur'an dibêje, Quran divê kes ji xeybê nizane ê ew ji we ji xeybê qise dike û eva dibe kafir bi Qurana ku nazil bûye ser Hezretî Pêxember. Çimkî Quran divê. La ya'lemu gaybe illallah. Ji xeybê nizane illa Xwedê. Ê ew jî wayê ji xeybê qise dike. Ê gelek gotinên wan jî rast derdikevin. Ev çi ye eceba? Na Pir insan dibên ez çûme cem ji min wiha wiha gotiye û wer derketî jî yanî. Yanî çer Tesaduf in an. Resulullah aha dibêje, dibê ew şeytan rabûn ser milê hevdû, diçûn asîmana, ji asîmana wetê ku Xwedê Teala ji melaîketa re emrekî erz bikira, beriya Resulullah evana ew emra digirtin. Digirtin, dihatin, diketin pûta ji wan kahina re ji pûta re digotin. Îca yek ewa ku ji melaîketa digirtin ew rast bû, feqet 107 direw Resulullah divê pê re ek dikirin, ew 107 direw ew rasta dike nav 107 direwî, 107 direw bo yek rast û meriv kîjan rast. Diket nav hevdu jew nedat qetandin. Nedat qetandin. Îca ji bo wî însan wetê ku here cem van kahina, cem van decalûna, evana jî tiştê xeybê qise dike, eva di dînê îslamê de men'e, eva tune, ev ya gere merû tewbe bike, îstixfar bike, eva îslamiyet dane qebûl nake. Dane rakin îtiqad û înanc dane sifrê. Yani feleme tune gere me neşi ceman, yıldızname ve neke falan ne nêrin. Dînê îslamê de tune. Ji wan bawer jî neke, merû bawer bike. Kahinê Ev Kur'anê inkar kir, wek edî Kur'anê Dibe mîna li Kur'anê inkar dike, hadîsa meşhur we dibe. Dibe kafir bi Kur'ana ku Belkî nivişt seyda, nivişt we got sahabiya dua nivîsandî. Me got du qisman nivişt bi xwe. Ê ku merû mana wî bizanbe, merû wî tiştê binivîsîne yaxud bixwîne eva durust e. Kitîb ya durust dike. Feqet ê ku merû mana wî nizanbe bi hurûfê munqetea bê nivîsandinê eva yan divê belkî çêrê Xwedayê pê jî dike tu nizanî bi wan hurûfê munqetea. Ji bo wî Resulullah Hazreti Ayşe wer divê eva kufrê sihr e. Ev ê ku mana wî nizanbe. Ew çawa ê merû mana wî dizane ayetekî duakî mer bisî mer ücret bistîne caiz e. Ha, ücret li ser ew ê nehatiye stendinê li ser Kur'anê wan. Feqet hadîsekî heye ku karwanekî çend heft sehabî çûn cem, çend heft sehabî çûn cem wan got me bi cî bikin li çolekî. Ewan jî sitarî lê nekir. Ew ji karwan dûr ketin çûn li newalekî dinê danî. Ew çaxê talançî hebûn, diz hebûn, çêlandin hebûn. Îcarê karwan, mezinê karwan ew ê pêda bêda. Mar. Mar. Marîzer. Dûpişkê. Dûpişkê pêda bêda. Wekî dûpişk pêda bêdê, îcar terin divê cih here doktor cem wan heye tune, terin gazî dikin êva divê wele doktor ew tune feqet tiba manewî cem min heye. Tiba manewî divê hûnê 37 pêzî bidin min. Ücreta min. Öyle. Korun divê eşîr reîsî giye divê ev. û tîne tê 47 Fatihê ser de dixwîne. Fatihê. Fatihê ser de dixwîne Xwedê Teala ewî ew dike. Şifa dike 37 pêzî didî. Îca dibê gelo me ji Resulullah nepirsî eva helal e heram e êdî. Ew ji we dimîne. Negirtin. Îca wer hîştin hetanî ku hatin cem Resulullah, Resulullah siwal kirin, Resulullah got kî muellimandine got tê. Fatiha em ellimandine, ê ku min hûn ellimandine hinekî jî para me bidin ew durust e. A ji ber viya da kitêb divê merû telim bike, ders bide, yan dersa yekê bide merû dikare ücretê li ser bigire. Wekî din ê ücretê negire. Baş e spas Seyda û vê sohbeta jî em ê bernameyekê din de ser xêra xwendina Quranê bisekinin.